Ve leqed wesselna lehumul qewle leallehum yetezekkerûn. Muheqeq ev Quran me li pey hev me ji wan re şiyand ji bo ku ji xwe re ders û îbret bistînin. Yanî ev Quran di nava 23 sala de li pey hev li pey hev ayet bi ayet, sûret bi sûret heta ku di nava 23 sala de timam bûye. Ji bo çi? Ji bo ku ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Lê belê qismek însan Quran terikandiya, terka Quranê dikin, şerîeta Xwedê qebûl nakin, ji xwe re ders û îbret jê nastînin, tê de nafikirin, aqilê xwe tê de bi kar nayênin, li mucîzatê wê, li xweşiyê wê û hikmetê wê nafikirin û dibê wela em ê ji xwe re qanûna çêkin weke niha dewletê dinyayê bi yek carê Qanûnê xwe ew çêdikin, qanûnê Rebbil Alemîn vê şerîetê qebûl nakin. Demokrasî, layîqlik, komûnîzm, sosyalîzm û wiha renga ji xwe re qanûna çêdikin. Ya dibê dibê demokrasî yanî dibê bila heqê hakimiyetê bila ji Xwedê re yanî ji milet re bê. Yanî milet bi xwe bi xwe bila xwe îdare kê. Ê hakimiyeta li Xwedê ma li ku dirê? Ê Xwedê Teala jî Rebbê alemê yê ku ev kaînat xuliqandiya û tu xuliqandiya ew Xwedê Teala di vê kitaba xwe de di vê anayasayê xwe de dibê înîl hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ti hakimiyetê di vî heqî tu çawa ji xwe re dibînê tu dibê hakimiyet ji milet re ye û ji me re ye em ê çêkin. Em ê qanûnê xwe çêkin. Divê layîqliq. Mana layîqliq çi ye? Divê bila dîn eleqa xwe bi me newênê. Ê dîn kî ye? Qanûna Rebbil Alemîn e. Ê xwe yê dîn Allah e. Yani divê bila Allah ew Allahê ku em ava wî dibexwin, ew Allahê ku erd û ezman xuliqandiye û em çêkirine, ew Allahê ku oksîjen ji me re Çêkiriye em oksîjena wî din distênin. Ew Allahê ku bi barana wî dexl û geya û dartewl û team û fêkiyê me şîn didin. Dibê ew Allahê wilo em ê vaqa nimetê wî xwinê dibê bila eleqa xwe bi îşê me newênê. Yanî em giregirê dewletê, zilam û mezin û serokê dewletê me çi qerar da, me çi qanûn çêkir, me çi yasa derxist, me milet me bi çi hawayî îdare kir em ê bi keyfa xwe bin. Divê bila dîn eleqa xwe me neyne. Yanî weke te herê malekê tu ji xwediyê malê re tu bêjê hera ji me re bi perê xwe ji sûkê her texlîtê xwarina ku dilê me bixwazê bêne û here gava pere xilas bûn jî here bişixula ji me re pera qezenc ka û bêne vê dirê û eleqa bêne û em ê li mala te bin û eleqa xwe êdî me newêne. Em va perê te didine bi çi, dixwin, divexwin, çawa dikin, çilo dikin, vê malê xira dikin, ava dikin, em ê bi ser û dilê xwe bin. Yanî qîma xwediyê malê wilo werê. Yanî yek li mala te wilo bike qîma te yê jê re werê. Na. Ê însanê niha jî bi vê layîqliqê wilo dibêjin. Yanî dibê temam Allah heye, baweriya me bi hebûna wî heye. Ew baranê dibarênê, ew ji me re dike şev û ro, ew dexl û geya û team û fêkiya şîn dike, oksîjeniya wî ye, baraniya wî ye, aviya wî ye. Vê em va dire înkar nakin, em va dire em ê qebûl bikin û qebûl dikin. Ji xwe bi vê qebûlkirinê tenê jî îman çênabe. Lê dibê êdî eleqa xwe bi me newêne. Em çi serbest bikin, çi yasax bikin, çi qanûn û nîzama derxin bê esil em in. Ew qîma Rebbê alemê nayê, hûn pey xwesteka dilê xwe diçin. Hûn bûne zalim, hûn zulmê dikin, hûn li ser erda Xwedê, hûn heqê Xwedê ji Xwedê distênin. Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. De êdî Ser vê xwesteka dil. Xwe Teala di vê ayetê de got çi? Goya Muhammed zanibe ku ev li pey xwesteka dilê xwe diçin. Yanî dilê wan, nefsa wa, şeytanê wa çi ji wa re bêjê wê dikin. Nefsa xwe kirine îlah ji xwe re. Nefsa xwe kirine îlahê xwe. Îlah mana wê çi ye? Ê ku emr û fermana li te bikê. Ê emr û fermankirin heqê kê ye? Heqê Allah Rabbê alemê, ne heqê ti kesî dî ye. Ê vê nefsa xwe ji xwe re dikine îlah. Dilê wa dixwaze dibê em ê çi çê bikin, em ê biya wî bikin. Ya va te nefsa xwe te kire îlah ji xwe re.